Да, здорово. Em jî wek berpirsyarê Desteya Turîzm û Şûnwara yê Herêma Cizîrê îro radestkirina Qesedê ji me re perçeyekî dîrokî ku di encamê şerê ku li Dêra Zorê dibû dîtin radestî me kirin. Ser wê esasî jî em jî wekî Desteya Şûnwara em bikaribin vî perçî çawa biparêzin. Zaten em dibin gel xwe cihê kîmeyê ku bikaribin tiştên dîrokî biparêzin jî heye. Ser wê esasî jî em ji wî perçî di nava perçeyê ku heyî em diparêzin. Eynî wek vana wek viya ê mezin ji mewqeya Ecaca de tê derketin. Di sala 86 a de yanî. Hêza me wextê ku pêş de diçûn ji bo xelkê Dêrezorê rizgar bikin di heyva dehan de 2017 dema ku ew ax û erd û însan mirov rizgar dikirin ev eser bi dest xist. Tabî kî ji bo me girîngiyekî pir pir mezin e. Her çiqas em zanin barê me giran e wek Hêza Sûriye Demokratîk. Ev wek mesele tê naskirin di aliyê ilmî de yanî ev mesela vedigere serdema Babilî ji ber dîmenê ser tê hatî çêkirin werê dibêjî yanî di vê de emrê wê yanî belkî dike 3000 sal jî di şoreşê de pir ê wek veya çûn û yanî zatin ji mewqeyê Ecaca pir wek veya derketin yanî wek kevirekî wek wê jî li wir heye bes ev nivîsandin û ev tişt li ser tune yanî ev ji wir çûye çûye ciyê ana heval dibêjin Hequl Umer hatî dîtin yanî. Xatirê we.